kulîlkên li vir e. Wê çi bibe bi wan? Ji bo ku pir zarar dîtin ez wan Ew pir diavêjim. xerab e. Hîn jî pir xweş xuya dikin. Ez dikarim wan bigirim? Erê, li kêfa xwe binêre. Oh, bibûrine. Ah çi pê şansiya. Benê ku ez bibe malîkar. Ez vana rakim. Wî? Nexwehûnin? Min te nas kir. Hûn ew kesê ku wê rojê em li hev rast hatibûn. Ev rast e. Tê bîrawe. Keçika min jiyana xwe dîtî herî xweşik ev e. Dişibeyekî pir qenc û pir qeşeng e. Rastatinek ecêb e. Vê carî hûn li min qelibîn. Xemgînim min bala xwe nedabûye. Hûn diçin ku derê? Ez alîkarî we bikim. Spas dikim. Ew ê hemû gemarî bibin. Lêvan paketên xweşik hemûyê we ne? Helbet. Hey, bisekinin. Çima hûn destûr nadin ez alîkarî we bikim? Ne pirsgirêk e. Ez ê hel bikim. Spas dikim. Deqekî bisekinin. Belkî ji bo min cardin hevdû bibînin. Ji kerema xwe re me hevdû nas bikin. Na. Ne bawerim. Qet ne besinek paketên we hildim Min xanimê. got ku ez karibim hel bikim. Baldar bin. Serê min. Ji kerema xwe re hûn dikarin alîkariya min qebûl bikin? Meraqa min bibexşînin. Lê hûn li vê bajarî Na dijîn? ez li bajêr najîm. Baş e hûn çawa hatin bajarî vê çaxî? Helbet bi erebeyekê espan. Wê aniha min fêm kir. Ji bo ku hûn paketên xanima xwe bisin da bajar ne wisa? Na ez ji bo kesî naxebitim. Hey, ez bisekinin. Min nexwaz ku tiştekî bibêjim? Dayê gelek diş çerband û eger tavîlê tiştekî nebîne ez ê bixewirim. Ew qas besecîm bi sebir be. Li heger tu bixwazî em dikarin kincekî ku hîna temam nebûye ji te re bibînin. Peyvê xwe bişûnda bi sinekêtirîn. Cîn, Cinderella bibîne û jê re bibêje bila xeberê bide Pierre da ku me bibe. Lê nebe ku tu rêya xwe bi dikana şekil ya li ser rê bikî. Tu dizanî li hespan swar bê? Ha? Hûn dixwazin bi min re were em li hespan swar bin? Berî demekî kin min û bavê xwe meveya timî dikir. û di demê dawiyê de ez ajotina erebeyan hîn bûm. Tu hûne werî. Bi ku ve çû ev keçik? Ha? Bi xerîbê kere di peyve li binêre. Divê ez hîn bibim gelo ev çi dipeyivin? Îranînên min tîne bîra min. Kêfa we ji seydê re tê? Li bexçeyê ku ez dijîm, em tim derdikemin seydê. Bam! Hûn dikarin li bexçe seydê bikin yanî. Erê, helbet. Bam! Kêfa min ji seyda heywana re nayê. Him jî qet ajelên ku bêçare ne ew rebenin. Ajalên bêçare ne? De her çi be ez dizanim ku tu henekan bi min dikî. Bexçeyê ku têra seydê bike tune ye. Tu ji derewçînek mezin pêrtir ne tiştekî. No, ez ji te re rast dibêjim. Ez li wir dijim. Bi rastî jî ez li wir qesrê dijim. Lê seydê nakim. Destaniya min ya tivîngan ji qedexeya. Na, nabe ev ne mümkün e? Cîn, çima ew qas dirêja jot? Bi tenê ku dikare derkeve seydê şah e. Ez jî destkrîmê de ji Prenses Charles re dibim alîkar. Eskrim? Tu Prens Charles? Erê ew patronê min e û em dostên hevî herî qencin. Ji ber vê ez li qesê dijim. Rastî? Tu dikarî ji min re qala wan bikî? Qasî ku dibêjim poz bilind e? Te behsa wan çîrokên ku solên xwe carekî tenê dixil ningê xwe te bihîstiye? Çi? Ya rast, çîrokê de wiha dê gotin. Cotek solên ku jî hez dike, heta ku wan parçe dike li xwe dike. Ez te bawer nakim. Tu dîsa dera wan dikî. Ez rastî jî te re dibêjim. Ew wekî ji rêziya. Gava ku em li daristanê de dikevin meşê, em di nav herî de digevezin. Û spor her jî hez dikim ekskrîma. Ha! Ez te bawer nakim. Prensê me neyê No, neçe kimsaye. ji kerema xwe re vegere. Nabe. Diya min û xurê min niha li benda min in. Divê ez herim. Hême hevdû jî naz nekire, qet nebe navê xwe bêje. Ji kerema xwe re. Ez ji derewçînan re tiştekî nabêjim. Bimîne dixweşiyê de. Derewçîn. Dayê, vay ez hatim. Ji kerema xwe re min bibexşîne. Min feq nekiriye ku wext çawa derbas bûye. Tu bi kê re dipeyvî Cinderella? Ew hewl awikekî me di törenê de hevdû nas kiribû. Hinek karê din hene ku divê em bi keçikan hal bikin. Lê ne hewceyê ku tu li benda me bimînî. Pakêta bimeşe bibe malê û heta ku em werin bila xwarin hazir be. û wan nexem çîne. Hava pır xaşe majeste.
Ji bo gerek li daristanê jî wêya çêtir tune. Eger min plan jî kiriba min ê wêya zef nekiriba. Hadi bira ger dest pê bike. Cinderella pır hediye. Ma hazır kına sepeteki seyranı dikare çıkası Çima bacı. em her car li bendayê dimîne? Bilin bê ku em li benda wê bimînin em herin. Bila ew jî mêşê warê. Bi min wisa nehat ku kêfa wan ji seyranê rete. Kêfa wan jê re nayê. Diya min bihîstiye ku ê îro Prens Charles li daristanê be. Ji bo hev nas bikin, dikare her tiştî bike. Em ê bi Prens Charles'a de heman wextê dile heman cihî bin. Çonkê min dilêrîsin. Oh, Xwedêyo. Dîsa divê em wî bibînin. Hadi Pierre, em herin. Le Cinderella sepeta we hazır dike. Mane veya tüneye. Evi bir meşi vere. Çawa bixwazim. Wî? Ew çi ye? Li benda min nemane çûne. Pir bêteşene. Çawa dikarin çiçekî wisa bikin? Ah, te baş e. Em ê jî seyrana xwe bikin. Evet. Kuya evi betir bir keyif ver. Le bir havca nake ku. Em tê li wan bibin. Tu dêmariya xwe nas nakî. Ji bo ku te bêhîtiyatî kiriye ew ê te ceza bike. Ah, te baş e. Hadi em şopa wan bişopînin. دستوری نده که te بیاجقینن. Ez Prens Charles'ı nabînim dayê. Bir sefer be şirin yamen. Ura daristanek mazne. Ve ez bawerim ku ve de daviye taliye Kê jî te re davere. got ku ew ê li wira be? Şi derket bevle. Oh. Oh, hinek tên. Kanê ez tiştekî nabînim? Evet. Na, ew Cinderella ye. Di dawiyê de min hûn dîtin. Çi tişteki bir şerm der. Ma emnel ben Her tate bum. gavsa Em ye. dihê bin ku hinekê din warin. Xemgînim. Hûn çi dikin? Ev te qela qedar nake. Wê, ez yekê dibînim. Belkî em kar bin wî bigirin. Erê. Oh! Mîşa, min dît ku tu ew tirsand û revand. Hewma bû ku em vî masî bigirin. Cinderella wê dayne erdê. Çi? Ez qedexe dikim ku dest bide pîstika min. Kawê bide min. Oh! Oh! Boldar bin. Şevqeyê min. Oh! Ev çi ye? Cinderella, ev sucetê ye. Tevle her ew bîne. Baş e. Pirsgirêk tune ez ê bînim. No, bisekine. Zûttir. Ez jî dikarim wî bikin. Na, pir giran e. Ha! Bisekne, tu dikarî birîndar bibî. Te hîn jî ew nedît. Tu wê wan dinekê ew ê baş bibe, lêro ev şevqeyê ku ez herî jî hez dikim ew e. Hadi bir keve erde. Hadi. Aklın karaba da kısa. Bisekne. Ez dikarim wî jî vira derxim. Ji bo min pir giran e. Ez ê veya hal bikim. Lê baldar be. Tawelê ji wira dakeve xwarê. Tu dikarî stûyê xwe bişînî. Şewqeyê xwe dixwazî, an naxwazî. Erê, helbet ez dixwazim. Lê xuya ev xeterê ye. Laçikê wê jê neke. Hey Xwedêyo, şevqeyê min. Avayê çê bû? Ez dixwazim wê bigirim. Were jê. Ah! Oh! Daketinek pir baş bû Cinderella. Niha bibêje ez çawa xuya dikim? Ha? Oh, ev çi ye bagertê. Ditirsim. Ez ji dengên ewran û brûskan nefret ê dikim. Ji kerema xwe re bike ku ev biqede. Tewş nepeyve, ez nikarim rewşa hewayê biguherînim.